Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana îro li dunyayê roja pîreka ya. Dibê Dünya Kadınlar Günü. Beriya vêga bi 300 salî li Amerîka hinek însan fabrîqê de dişixulin, emekê wa heqê wa nadine wa, dûvre di ara wa de siqintî çêdibe, polîs wa dixine pişta dêrî de û agir fabrîqê dikeve, 129 heb însan dûr de rehmet dikin. Bêje piştî wê meselê bi 50 salî di dunyayê de li Danîmarka gotine bere ev roj roja pîreka bê. Çunku di vê rojê de tadil pîreka bûye, em ê li dunyayê vê rojê qutlamîş kin da xelk heqê pîreka zanibê da tadeke halo li pîreka nebê. Halbuki wextê ku yek tarîxa kufrê dimeyîzênê, tarîxa kufrê daîma zulm û zorî li pîreka kiriye. Di tarîxê de gotin acaba pîrek însan in ya ne însan in. Pîrek heqekî wê heye tune ya. Wextê İslam jî hat, beriya İslamê ew erebê wî zamanî, ew müşrikê wî zamanî qedr û qîmet nedane pîreka. Wextê ku keçika wa çê dibû, madê wa reş dibû, tirş dibû, digola dîse keçekem çê bû, ez ê çawa derkevime nava toplumê. Wê xelk bi çavekî xerab li meyzênê. Bêje gelek ji wa însanê zalim, xerab, nebaş, çi dikirin zarokê xwe ê keçik dixistine binê erdê de sax, yanî bi saxîtî wa dixistine binê axê de. Piştî ku İslam hat, Xwedê Azze ve Celle di Qur'ana Azîmuşşan de dibe ya eyyuhen nas, dibe gelî însana, inne xelaqnakum min zekerîn ve unsa, dibe me we ji zilam û pîreka me çêkiriye. Yani kî werê dunyayê ji însana, yani diya wî jî heye, bavê wî jî heye. Ji pîrek û zilamek ya. Ve cealnakum şuûben ve qebaîla, û me wexiste millet, me wexiste qebîle li tearefû ji bo ku hûn hevdî nas bikin û rehmê lev bikin. Îce malum e însan ya zilam e ya pîrek e. Pekî zilam qenc e an pîrek qenc e? Xwedê Teala dibe inne ekremekum indallahi etqakum. Dibe qîmetê we li cem Xwedê bi tirsa wî ya. Kî ji Xwedê bitirsê, kî emrê Xwedê bênê cî û kî menhiyatê Xwedê neke, tiştê ku Xwedê nehî kiriye gotiye neke, neke, ha ew însan li ba Xwedê en qîmetlî ye. Dixwaze bere zilam bê, dixwaze bere pîrek bê. Îca Xwedê Teala dibe inna Allah alîmun xebîr, Xwedê Teala zanê û bi her tiştî jî xeberdar e. Ji wextê ku em kitaba Xwedê dimeyzênin, em Qur'anê dimeyzênin, 114 sûret Qur'anê de hene, yek ji wa sûretê dirêj, yek jê Nîsa sûresî ye. Yani sûretê pîreka. Xwedê Teala navê sûrekî daniye sûretê pîreka. Sûrekek jî di Qur'anê de heye navê wê Meryem sûresî ye. Yani ew jî behsa diya me Meryem dike. Diya Nebî Îsa Xwedê Teala dûr de behsa Meryem dike ku çiqa pîrekeke qenc e, îffetlî ye û li ba Xwedê değerlî ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî carekê wilo çar xet, çar xet çizmîşî erdê kirin, gote sehabiya ku hûn zanin ev çi ye? Ku Xwedê û Resulê Xwedê zanê, mam ji ku zanin çi ye? Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got ji ehlê cennetê di pîreka de çar pîrekê qîmetlî hene. Ew her çar pîrek en qîmetliyê pîrekan e. Di tarîxê de êgo derbas bûne û qedr û qîmetê wan mezin in, Pêxemberê me aleyhisselam dibe çar pîrek in. Yek jê dibe diya me Xetîce ye. Wextê ku em diya em heyata diya me Xetîce dixwînin, gelek îbretê mezin di heyata wê de hene. Wextê wehî ji pêxemberê me re hatiye, Pêxemberê me gotiye eceba cin hatine min tirsiyaya hatiye malê gotiye zemîlûnî zemîlûnî gotiye min têxine binê betaniyê betanîkê bi ser min da bikin piştî ku ew tirsa wî jê çûye gotiye ya Xetîce wela dibe qey cin hatine min şeytan hatine min. Hezretî Xetîce got ya Resûlallah got ya Muhammed tabî nizanê wî çaxê bûye pêxember got şeytan nayêne te. Got însanekî qencî, merhemetlî, şefqetlî, tu baş î. Yekî got wilo baş bê ew cin û şeytan nayêne dora wî. Wê Xwedê Teala wî daîma muhafeze kê. Teyîb Tirkî dibê her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. İşte diya me Xetîce Pêxemberê me aleyhisselam teselî kir, got netirsa, got ti eleqa ew tiştê ku hatiye serê te şeytan pê re tune ye. Û îlk ê ku îman Pêxemberê me anî jî diya me Xetîce bû. Diya me Xetîce zengîn bû, malê xwe tev di riya Xwedê de û di riya zilamê xwe de da, rojekê jî mineta xwe li Pêxemberê me aleyhisselam nekir. Piştî wefata wê Pêxemberê me aleyhisselam zehf uzulmîş bûye û daîma Xetîce aniye bîra xwe. Îşte Pêxemberê me dibe yek seyîdê cennetê di pîreka de diya me Xetîce ya. Ya diduwa diya me Fatîme ya. Yanî qîza diya me Xetîce, qîza Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem yek jê jî Fatîme ya. Yek jê jî diya Hezretî Îsa Meryem e. Meryem wextê zarok bû li ba Hezretî Zekeriya bû, Hezretî Zekeriya eğitim didayê de, Hezretî Zekeriya diçû di meyzan got fêkiyê havînî zivistanî li balê heye û fêkiyê zivistanî jî havînî li balê heye. Jê re digoya Meryem ev çi ye? Digot ev fedla Xwedê ye, ev dana Xwedê ye. Mezê ew pêxember bû, ev pîrekeke salih bû, qenc bû, Xwedê Teala nîmet jê re ji asîmana dişiyandin. Û Xwedê Teala weledek dayê bê bav. Hezretî Îsa bê bav çêbû, Xwedê Teala hewqasî qîmet da Meryem û di Quranê de jî navê sûretekî Meryem e. Û ya dî jî Asiye ye. Asiye pîreka Fîrewn a. Te dî carna ya dibê ma çi bikim zilamên pîs e ez jî nikarim xwe qenc bikim. Helbûkî yek di nav pîsa de jî karê qenc bimênê. En örneka mezin jî Hezretî Asiye ye. Fîrewn mucadele bi Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn re dikir. Îje dibê wextê ku ketine mucadelê de Fîrewn sîhîrbasê xwe anîn. Û wextê ku ew sîhirbaz her yekî sîhrê xwe avêtin, Hezretî Mûsa jî kopalê xwe avêt, ew qa sîhrê we xwarin. Sîhirbaza fêm kir ku mucîzeteke ji terefê Xwedê ve ye, dibê tev çûne secdê û îman bi Mûsa û Rebbê Mûsa anîn. Fîrewn gote wa ku eger hûn ji vê nevegerin ku ez ê we bi dara ve daleqênim û ez ê dest û nigê we çapraz jê kim. Yanî ez ê milê we yê çepê jê kim û nigê we yê rastê jê kim û ez ê bi wî şikilî we kujim. Wa sîhîrbaza ku em ji Rebbê xwe re teslîm in. Hema tu çi bikê ji serê me tu bike em navegerin. Ji wextê xeber ji diya me Asiye re hat, Hezretî Asiye jî got La îlahe îllallah Mûsa kelîmullah. Got ew ji Xwedê pêştir ti îlah tinin û Hezretî Mûsa jî ew ê got li çiyayê Tûr û Sînê bi Xwedê re xeber daya. Wextê got Fîrewn bihîst got pîreka wî misilman bûye wê di îşkencê re derbas kir. Dibê wê li çolê dirêj kir Û wê girê da û da ber wê germê û îşkence û eziyet lê kir, diya me Asiya kete ber îşkenca de, Fîr'ewn henekê xwe pê dikir digo ya Asiya, digo mêzê tilba min di koşk û serayê de bû. Vêga tu teslîmî Rebbê xwe bûye, dibînê tu vêga di eziyetê de yî. Were teslîm bibe ji gotina xwe vegere, ez te dîse bixime serayiya te. Hezretî Asiye got ez koşk û serayê te naxwazim, yê terkî bere Xwedê ji min razî bê. Ji Xwedê me bigerine ji wa însanê ku di riya Xwedê de meşiyane û xwezî li wê pîrekê ku weke diya me Asiye bê, weke diya me Meryem bê, weke diya me Xetîce bê. Weke diya me Fatîme bê, wextê di wê rêçikê de bimeşin, wê Xwedê Teala jî mukafatê mezin wê dê wa, roja we pîroz bê, ne rojek her roj were pîroz bê û Xwedê Teala pîrekê me yî misilmana ji me re biselihêne înşallah. Malum e pîrek zehf önemlî ye. Ê go Hezretî Mûsa yetiştirmîş kir kî bû? Hezretî Asiye bû. Ê go Pêxemberê me aleyhisselam yetiştirmîş kir kî bû? Hezretî Helîme bû, Hezretî Amîne bû, Ummu Eymen bû. Yanî her zilamekî ku mezin bûye û ji însana re feydelî bûye di bin destê pîrekekê de derbas bûye. Bêje pîrek zehf önemlî ne, diyê me zehf önemlî ne, xweyê me zehf önemlî ne, pîrekê me zehf önemlî ne. Yanî di Îslamê de şîddet tune ye. Pêxemberê me aleyhisselam dibê xiyarukum xiyarukum li nîsaihim dibê qencê we qencê we ew ê goş pîrekê xwe re qenc in. Wextê em tarîxê dimeyizênin daîma zilamê musulmana qedr û qîmet dane pîrekê xwe, daîma îhtiyaciyê we qedandine. Îslam jî dibê Nefeqa pîrekê di stûyê zilam de ye, zilam dişixulê, dirajê poşeta, poşet poşet tênê malê, ew pîrek jî dibêje zilamê xwe dibê tu bi xêr hatî, tu ser çavar hatî, wê xwarinê di mutfaqê de çê dikê û sûslemîş dikê, deynê ber zilamê xwe û zarokê xwe û maleke huzûrlî di îslamê de çê dibê. Ha îslam maleke wilo ji me dixwazê, Xwedê Teala Me û pîrekê me û zarokê me teva bixê maleke ku heyata îslamê di wê malê de heye, ku xapandin tune ye, ku şîddet tune ye, ku heqsizî tune ye, ku nebaşî tune ye, Xwedê Teala daîma însanê qenc bênê pêşiya me. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.